Allaha bîma ye'melûne muhît, Muheqeq tişta ku hûn dikin Xwedê Teala pê dizanê. Gelî temaşevan a van ayeta, ayet ne wilo ne kes nayêne ser ziman. Ez dixwazim ku van ayeta bêjim. Ayetê ku li camiya nayêne gotin, di televîzyona de mala nabêjin. Mala wê werin behsa şertê destmêjê kin, behsa ka rojî bi çi xirat bê, behsa destmêjê. Ê wan meseleyê wilo bêjin. Tamam ser çava Xwedê Pêxember ev gotina em ê wa jî bêjin. Behsa destmêjê jî kin, em ê behsa rojiyê jî kin, em ê behsa xûfikê kin, em ê behsa teheccuda jî kin, em ê behsa qurbana jî kin. Tişta ku Xwedê Pêxember gotiye em ê hemû bêjin. Lê vê jî bêje, çima tu vê jî nabêjî? Sûretê Mumtehîne ayeta yekê. Sûretê Mumtehîne ayeta yekê. Gelî temaşevana. Rabbê alemê dîse dibe ya eyyuhellezîne amenû serê sûret. Ya eyyuhellezîne amenû hey wanê ku we îman û bawerî aniya. La tettexizû eduwî we eduwekum ewliyaa. Neyarê min û neyarê xwe nekine serok û welî û dost û alîkarvan ji xwe re. Neyarê min û neyarê we kî ne? Ku kafir in, ku fillah in, ku yehûdîn in, muşrik in. Yanî ê ku vî dînî îslamê, vê şerîeta Quranê, şerîeta Xwedê ji xwe re şerîet qebûl neke hemû neyarê Xwedê ne û neyarê me ne. Ê ku ji vî dînî re teslîm nebe, qanûn û şerîeta Xuda qebûl neke, riya pêxember, tişta ku pêxember ji me re aniye ji cem Xwedê qebûl neke, ew kafir e, muşrik e, neyarê Xuda jî ye û neyarê me jî ye. Haydê Xwe Teala dibê van neyarê min û neyarê xwe nekine welî, nekine weliyê xwe, nekine dostê xwe, xwe nekine bin kontrola wan de. Hevsarê xwe nekine nav lapê wan de. Dîreksiyonê xwe nekine nav lapê wa de. Neyarê min û neyarê we ne. Tulqûne îleyhim bilmeweddetî. Hûn diçin bi hejêkirin, bi samîmiyet hûn leqayî wan tên, hûn wa dikine dost û hûn hej wa dikin. Û hal we hal. Weqed keferû bîma caekum minel heqqî. Ew heqîqeta ku ji we re hatiye înkar dikin. Kafirê bi vê heqîqetê ne. Ana van filaha, van muşrika, van komunîst û sosyalîst û layîqliq û demokrasiya vê heqîqetê, vê Quranê qebûl dikin an na? Vê Quranê ji xwe re dikin anayasa? Na. Qanûnê Ewropayê layîqliq anîne kirine anayasa ji xwe re. Komunîzmiya Rûsya, komunîzmiya Çînê anîna ji xwe re diecibênin. Sosyalîstiya Mao Lenîn Sosyalîstiya Mao a Lenîn anîne ji xwe re kirine qanûn û nîzam. Yaw ev heqîqeta ku ji cem Xwedê ji we re hatiye wê înkar dikin, wê kafir dibin. Kafirê pê ne, red dikin. Yaw yê ku vê heqîqeta ku ji cem Xwedê, vê Qur'ana ku ji cem Xwedê ji me re hatiye înkar bike, red bike, yaw çawa em hejê bikin? Em çawa dostaniyê bidin? Em çawa wî bikine serok û mezinê xwe? Avana çi kirin? Di zemanê pêxember de van muşrika çi kir? Yuxricûne resûle we iyyakum. Vana Resûl û win derxistin ji welatê we. Ji bo çi? En tu'mînû billahî rabbîkum. Ji bo ku we îman bi Allahê Rabbê xwe anîbû. În kuntum xerectum cîhaden fî sebîlî. Yanî heger bira hûn ji bo cîhada di riya min de hûn derketina webtîga merzatî hûn ji bo teleba riza min hûn derketibin êna xwe wa ji xwe ne nekine dostê xwe. Tusirrûne îleyhim bilmeweddetî hûn bi dizîka hûn hej wa dikin. Wa ana a'lemu bîma axfeytum Ez çêtir dizanim bi tişta ku we veşartiye di dilê xwe de wa ma a'lentum tiştê ku we eşkere jî kiriye ez pê zanim. Wa men yef'alhu minkum kî ji we van kafira, van muşrika, van yehûdiya, van filaha neyarê min û neyarê we ji xwe re bike serok û mezin û alîkarvan feqed zelle sewa's-sebîl. Ew ji riya rast ew rê şaş kiriye derketiye. Belê. Kî ji we va tişta bike? Yanî neyarê min û neyarê xwe. Yanî va filah û yehûdiya ku Xwedê Teala dibê evane neyarê min û neyarê we nin. Kesê ku bike dost û alîkarvan ji xwe re. Û herê bê izna wan ew hereket neke û qanûn û nîzamê wa ji xwe re bênê, ew ji riya rast derketiye. Gelî mislimanan, em dibê ma çima ev zulm di nav me de ya? Çima ev zulm ji nav me dernakeve? Çima welatê mislimana herba? Belê, welatê mislimanan îro hemû herba. Ji ber çi ya? Me biya van ayeta nekir. Ev sed sal e, 150 sal e em di binê NATOa Amerîka û Îsraîl de ne. Me qanûnê Ewropayê layîqliq û komunîzm û sosyalîzmiya wan me anî û me terka vê Quranê kir, me biya van ayeta me nekir, îdî Xwedê Teala jî bi destê van kafira me ceza kir, me ceza dike. Welatê me lomanê di vî halî de ye. Kafir qenciya me naxwazin, heta ku bi timametiya em neçine ser dînê wana hej me nakin.